Rêwiyo Xatir bixwaze Bera dilê Bê xem raze. Dijmir bûye xweş awazin Rêwiyo Rêwiyo xatir bixwazin Hêvîdarim pir nemînem Cerg û dilêm nekivê xwînem Hêvîdarim pir nemînem Cerg û dilêm nekivê xwînem Garibine tu heline Garibine tu heline Reviyo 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 xatir bixwaze. Baskê min e Li nav herdûm jakê min e Cî dilbin baskê min e Li nav herdûm jakê min e Li nav helo morê min e Li nav helo morê min e Rêwiyo Reviyo Reviyo xatir bixwaze Çavî min tim li hêviya te ye Xeynî te ji mirtin neye Çavî min tim li hêviya te ye Xeynî te ji mirtin neye Çima tu haş bitin neye Çima tu haş bitin neye Reviyo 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 xatir bixwaze Dib selameti vegerem Ber çavê min here were. Dib selameti vegerem Ber çavê min here were. Cerg û dilê min jê teren Cerg û dilê min jê teren Reviyo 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 xatir bixwaze Bas xoş. Êvar baş hemû guhdar û bînerên nêzgeha Bûyer FM ji Qamişloka Evînê silavên germ û xweş bo we hemû arê dikim. Bi hêvî me hûn hemû baş bin. Xelekek nû ji bernameya we, bernameya Hunervîn. Li gel min ez birayê we Îbo Can im. Mêvanê vê xeleka me ji nifşên kevn. Wekî tê gotin ji nifşê stranê yê zêrîn, ji nifşê zêrîn yên stranê ew jî hunermendê hêja û navdar hunermend Omar Alûcî kam bi hev re jêr bêjin tu bi xêrê hatî bernameya me kêmî deqeyekê û em tên. Dil ji sînga min baz da Dema yarê silav da Dil ji sînga min baz da Dema yarê silav da Bi nazî tew dikeniya Zimanê min hew geriya Bi nazî tew dikeniya Zimanê min hew geriya. Êvara we dîsa bi xêr be guhdar û bînerên êzgeha me bêre Bûyer FM. Mamoste Omer Alûcî şeva te xweş be, spas dikim bo beşdariya te bernameya me. Şeva te xweş be. Şefa we xweştir û spasiya mezin ji we re yê û ji programê we re yê û ez kêfxweş im giz îro hazir im li programa we cê dilxweşiyê cê me. Serçava tu jî hatî em gel em jî gelekî kêfxweş in beşdarbûna te bernameya me. Hunermend Omer Alûcî em bi stranekê bernameya xwe dest pê bikin. Yala. Ka tê çi ji me re bêje destpêkê? Em ê destpêkê bela kes nebêje ez bi dil im. Ji gotin û awazê min. Ji gotin û awazê te ne? Awazê min in. Nû me wek dibê nû me bi ser hev dianî. Fermo mamoste fermo. Spas. Ev stran. Ev me nû çêkirî. Te nû çêkirî. Yani emrê vê stranê mehek tine mehek tine. Hêviya serkeftinê fermo. Spas. Tu ji min re ne xwedayî De ez perez darê te bim Ne balindê birîndarî De ez derman kirê te bim Ne balindê birîndarî De ez derman kirê te bim Tu ne peya la me yî De ez ew nûjdarê te bim Tu ne welatek bê kesî Da ku ez xembarê te bim Ne welatekî bê kesî De ku ez xembarê te bim Tu hêsirek di çav de yî Tu hêsirek di çav de yî Tu hêsirek di çav de yî. Divê gozlê miqate bim. Ti hêsirek di çav de yî lê Ti hêsirek di çav de yî lê Divê gozlê miqate bim. Bela kes nebêje ez bibim Şadim li ser şaxa bilbilim Bela kes nebêje ez bildilim Li ser şaxa şadim bilbilim Li ser textê eşqê ez mîrim Şahim wek min tine ez bêkulim Li ser textê eşqê ez mîrim Oy şahim wek min tine ez bêkulim. Hela werin ji min pirsê bikin Ez ê ji we re tabi derzê vekim Deka werin ji min pirsê bikin Ez ê ji we re tabi derzê vekim Êşa min dî dijminê min nebîne Oy heta îro vaye ez derman dikim Êşa min dî dijminê min nebîne Heta îro vaye ez derman dikim. Min gojiyan qey tevdevîne Gulek geşe wê her dem bimîne Min gojiyan qey tevdevîne Gulek geşe wê her dem bimîne Min ê zanî e li gor dilê xwe çûm Xewnek xweş bû lê rastiya wê nîne Min ê zanî e li gor dilê xwe çûm Xewnek xweş bû lê rastiya wê nîne Bela kes nebêje ez bidilim Şadim li ser şaxa bilbilim Bela kes nebêje ez bidilim Şadim li ser şaxa bilbilim Li ser textê eşqê ez mîrim Oy şahim wek min tine ez bêkulim Li ser textê eşqê ez mîrim Şahim wek min tine ez bêkulim. Hey dest û hestê te sax bi mamosteyê delal Omer Alûcî. Bi rastî hunermend Omer Alûcî ew bi destê xwe dinivîsîne û bi amûreya xwe yî tembûrê ew awaz dike ji xwe re. Ji gotin û awazî wî ne. Gelekî spas. Spas dikim bo vê strana xweş. Spas. Te got mehek dema emrê vê stranê. Mehek min ji te re got mehek min zêde lê xist belkî kêmî mehekê bî. Înşallah hêviya serkeftinê. Mamoste ji xwe bernameya me weşaneke zindî em ê hinek komênta jî bixwînin ser Facebookê. Heval û dostê me û hemû hezkiriyê me jî li me guhdarî û temaşe dikin. Mamoste Munteha Ebdê ciwan bavê Şêrman Serçava gelekî bi xêrê. Firyal Şêx Allah yedîm hez sotî bojan gelek spas xwişka Firyal. Ebû Eymen Cîhan Wecîha Hesen Wîam Silêman Selahê Delal Selah Elî Rêzslavê Muşteri Cîhan Xelîl êvar Baştir û xweştir gelek spas. Şêro Berfo, Emraet Seîd, Rew'atekî Bocan gelek spas. Em ê hinekî piçikî di herin bûr di. Ebû Samya, Meselxêr î Bocan we deyfû kel kerîm, ser çavê min bavê Samyayê delal tim û tim bavê Samya bi me re yî. Emraet, Yes'ed mesakum, serçava Rojîn Hesên, xwişka delal, silavê mişter. Bavê Jiyan, her bijî mamoste Emar Alûcî, Dilşad Elî, silavê mişter bavê Zelala Delal, Faris Eçmo, silavê mişter Mesûd Ebû Wedî, minewerîn bi tofîq gelek spas Ebû Samiya, Mexne Heyat Ruh, Elmexne Heyat Ruh, Ruh Rixme Qelbî Elmecruh. Esteme we esme li bûyer elmehebe we îbû can we deyfuke elmerûf. Yalla nşûf ser çavê min. Bavê Samiyayê Delal ji bo van gotinê gelekî xweş. Mehmûd Qamişlo, Selamî xasnas li ex Îmad û Îbo û hunermend Emer Alûcî gelek spas Hisên Derwîş. Silavê mişterê hunermendê Delal û Mehmûd Qamişlo jî. Spasiya hemû kesê li me temaşe û guhdarî dike. Baş e hunermend Omer Alûcî. Em ê hinekî behsa te û destpêka te yê hunerê bikin. Serçavê min. Destpêka min ê hunerê ji zaroktiya xwe de ez mijûlî muzîkê dibûm. Ji xwe ew ji zaroktî Dema hunermenda li kolana li dera wê çaxê wek dibê ew salon ew sale ew tune bûn. Hole hol hole tune bûn holê daweta tune bûn. Yanî dawetin nêzîkî me çêdibûn ez min xwe digiyandê dê mamoste Seîd Yûsif bû nemir Seîd Yûsif rehma Xwedê lê be. Rehma Xwedê lê be. Ebdo Elanî bû, Nezîr Mihemed bû, Mecîdo Bekirê ê Rbabê hebûn. Ê mem negiyan wî çaxî ye. Ê mem negiyan wî çaxî. Ê ji wê demê de ez mijûlê wê bûm, ez bûm 10 12 salî, min tembûr bi destê xwe çêdikirin û min dixwest ke ez Û tu giya meqseda xwe înşallah. Ez giya meqseda xwe ew. Baş e hunermend Omer Alû jî bavê Ayaz. Bavê Ayaz. Kê di wê demê de û alîkariya te kir di warê hunerê de? Di warê hunerê de wallah hunera me wek dibê bi rastî çêbûbû. Tu bi destê xwe datîne û tu awaz dikî. Bi rastî bû yanî kesî ew ê dibê piştgiriya min kir bes di aliyê ziman de û di aliyê Ez pê wek dibê ez pê bandora wî ser me hebû mamoste Arşek Baravî. Ji xwe min ê ana ev pirs jî bikira mamoste. Arşek Baravî. Arşek Baravî ew bandora wî li te hatî. Ez hê zaro bûm ez diçûm cem ew zîrek bû di zimanê kurdî de û di warê helbestê de û min gelek sûd jê girt bi rastî yanî. Hêviya serkeftinê dîsa em ji bo te dixwazin. Ka em em herin stranekê dijî bavê Ayaz te got. Ser çavê min. Em herin stranekê dijî xweş û geş ji wan gotinê te û awazê te. Ji xwe tê kesî nabêj tê xwe Ez dibêjim çima ji bo ke em mafê kesî jî nexwin. Saet xweş. He na çênabe yanî helbet. Çi hunermend be yanî tu nikare tu bê bes ez ê ji xwe re bistrêm ya gotinê xwe bêjim her insanek hestek xwe heye. Belê fermo. Te çi ji me re hazir kirî ana? Bozê. Bozê li gundê me keçek heye bandikinê bozê ji gotin û awazê min in. Hêviya serkeftinê fermo. Li gundê me keçik heye bandîkinê bozê Şêrîn û de li kene pir dêm gulal ber rojê Li gundê me keçik heye bandîkinê bozê. Şêrîn û der li kene pir dêm gulal ber rojê. Hêjayê lê bozikê rewşa vî gundî tiye. Hêjayê lê bozikê rewşa vî gundî tiye. Kedera dilê xortayê bi şerm û bi fediye. Jî rojê hatiye gelek ji malê re kevaniye. Zêrîne por gerden bi mor zêrîne por gerden bi mor bedew çen û pozê şînin di çav bejin zirav bi peyman û sozê zêrîne por gerden bi mor bedew çen û pozê şînin di çav bejin zirav bi peyman û sozê. Xwedê hiştê lê bozikê rengê buharê tiye. Xwedê hiştê lê bozikê rengê buharê tiye. Kedera dilê xortayê bi şerm û bi fediye. Kedera dilê xortayê bi şerm û bi fediye. Kiras û xeftan xwe dike, geş dike her rojê. Kesk û sor û zer çilê tê ji welat re bidozê. Kiras û xeftan xwe dike, geş dike her rojê. Kesk û sor û zer çilê tê ji welat re bidozê. Xwedê hiştê lê bozikê rengê buharê tu ye. Bûka welatê min tu yî bi şerm û bi fedî ye. Xwedê hiştê lê bozikê rewşa vî gundî tiye. Bûka welatê min tu yî bi şerm û bi fedî ye. Zêrîne por gerden bi mor zêrîne por gerden bi mor bedew çen û pozê. Şînin di çav bejin zirav bi peyman û sozê. Kiras û xeftan xwe dike, geş dike Newrozê. Kesk û sor û zer çilê tê ji welat re bidozê. Kiras û xeftan xwe dike, geş dike Newrozê. Kesk û sor û zer çilê welat re bidozê. Hey bozika xwişka şêra şiyar bike zeriya. Hey bozika xwişka şêra şiyar bike zeriya. Bûka welatê min tîfinda hemîşayiya. Bûka welatê min tîfinda hemîşayiya. Spas. Ay gelek spas mamoste. Allah bozikê xweş bû. Me nedixwest bozikê xelas bibe. Xwedê evaya bozikê. Carkê wilo li pêş min behsa keçikek gundî kirin ku keçikek heye navê jêr dibê Bozê ku çi jê hatî ku wilo miseqef jî û ji malê re wilo ku herekî ye. Te jî hema cê jî te li hev anî. Serê min girt hema min dijî de. Bes yanî bi zanebûn te li hev anî mamoste. Yanî stranê jî tê gotin. Divê dizanibî çilo bû. Bi zanebûn jî maşallah te li hevdu anî gelek spas bo vê strana xweş û geş. Hunermend Hisên Derwîş bavê Hesen em ê hinek komênta jî bixwînin mamoste. Silavê Miştare, Mihemed Zekî Ebû Ehmed, silav û rêz. Şerîf Kotê, Amê Minî Delal, silavê Miştare. Ismaîl, Ismaîl Yûsif Tehiyatî we li dayfuke el kerîm. Gelek spas hunermendê hêja û delal Ismaîl Yûsif, silavê Miştare. Fêsel Şingalî, Nêçirvan Tehiyatî leke we li dayfuke el kerîm. Diyar Olan, silavê Miştare. Bavê Bilindê Delal, silavê Miştare Azad. Her du çavê Îbo gelek spas. Firyal Şêx, Mesen Nûr, Ebû Samiya û Selah Resûl Ebdulqadir erê wela rehma Xwedê li wa be. Cêwa bihişta rengîn be. Bavê Ciwan Ecmel tehiyat minnî we min cemî a'da dil û can temenniyatî leke Îbo canê delalî Elî Mixaletiyê Emer Alûcî bi tewfîq. Ev bavê Ciwan Behzad. Behzad bavê ciwan. Ser çavê min gelkî bi xêr. Silavê min Rêz û silavê me jî jêr hene. Ji vir hetanî erda Ewropa, erda Elmanyayê. Zozan Ebû Zêd, mesel xêr, bi tewfîq û necah el mustemir. Gelek spas Zozana delal, xwişka hêja. Wecîha Hesen, Serçavê me Reqîb El Xeyat, Silavê min ji hemî kesê ji me re komênt şandine, name şandine Cîhan, Fêsal Şingalî, Elî Qamişlo, Elî Mamoste, Minewwer Emar Ebû Cûdî, Silavê min ji te re, Tehiyatî lekum Fenan Îbocan we Fenan Umar Alûcî bavê Ayaz gelek spas. Ebû Samiya Rojîn Hisên, Silavê min ji we hemiya re û tev di ser sera û ser çava kesê li me guhdarî dike. Hunermend Emer Alû jî em hinekî behsa te û dema te dest dev ji karê hunerê qeriyayê, ev heye demeke dûr. Demek dûr, belê. Te dev ji karê hunerê qeriyayê. Belê, rast. Em hinekî behsa Wê dema te dev ji dûrî karê hunerê qeriyayê em hinekî behsa wê bikin. Bi rastî ez karim bêjim di 97 de û di taliya 97 de du kasê du berhem me tomar kirin. Mêrkuja min yadê lê yadê min keçek dîtiye. Erê gelo çima te demeke dirêj dev ji karê hunerê qeriyayê? Ez çûm karkî me îşê me li Helebê çêbû. Ez çûm Helebê min mala xwe bir Helebê. Ez ketim Helebê ez çûm ketim wek dibê taybetîk dibû ew ji bo debara jiyanê karkî min li wir çêbû. Aha baş. Em hinekî behsa berhemên we jî bikin. Gelo berhemê te çi hene? Çend berhemê te hene? Dikare ji me re wilo bi nav bike? Berhemê min î bi nav û ê çav bûyî wek dibêjî bi reqem bi reqem ê ew sisê êg li ber çavan ê ê li ber çavan sisê ne stêrek ji esman mêrkuja min yadê lê yadê min keçek dîtiye û berê wê jî yek hebû ew wek dibê Ew hîn destpêkê bû. Ana ji xwe berî tu hazir bibe mamoste em derbasî bernameyê jî bin. Te got te got wele xurtekî ji min re got ev stran yê te ne. Ji xwe te Gelek stran hene di wê demê de min gelek dinivîsandin min dida hunermenda. Min nedigot ino stranê min in yan e bes xelas îbo strankê dixwaze ser çavan min stranek jê çê Yani maşallah ew qa ser'et li cem te hebû te datanî jî te awaz jî wê demê de te belav jî dikir. Û belaş û min dida min stran û heta niha jî stran min gelek dane Aras Ibrahîm Aras Ibrahîm yarê welatê min e ta hebim ji bîr nakim min dayî Aras Ibrahîm min dayî Te got hunermend Ednan Seîd Hîmen Xuşo e hate adara nemira min daye min dayî Lawîn Seîd Yûsif min dayî Etîdal Etîdal Qamişlokê pir mezin e û û min dayî kê bêjim gelek kîmaz heyî jî li Ewropayê dijî Nîşan Saleh min Berî demekê hîn klîpa wî na temam nebûye a çavê te hingivîne bi jêr çêkiriye ew bi pir çêkirine gelek. Aha. Stranê. E baş e, ew qa keda te spas dikim. Em herin stranekê dî jî ji te guhdarî bikin mamoste hunermend Omar Alûcî bavê Ayaz. Kam her min nebê tê çi ji me re bêje. Em ê strana dest danî ser birînê. Ew jî ji gotinê te û Ji gotin û awazê min. Maşallah ev qastran. Dest danî ser birînê Çavê xwe xist çavê min Gewezê nazelînê Givaşt û da dilê min Dest danî ser birînê Çavê xwe xist çavê min Gewezê nazelînê Givaşt û da dilê min Ji min dixwaze vînê Dur tê li dora min Nizanê birîn ew e dêşe ji ber dilê min Nizanê birîn ew e dêşe ji ber dilê min. Qonaxa sal û meha belengaz diponijîm bayê wê ketî reha ji ber ez dilerizîm Qonaxa sal û meha belengaz diponijîm bayê wê ketî reha Ji ber ez dilerizîm dev dihate girêdan Lê şermê ez didizîm westiyabûn her du çav Bê xew ez dihênijîm dev dihate girêdan Lê şermê ez didizîm westiyabûn her du çav Bê xew ez dihênijîm. Li min bar giran dike lê min jî ceger nîne Bera di vê xewnê de bim de hêvî jî bimîne Li min bar giran dike lê min jî ceger nîne Bela di vê xewnê de bim de hêvî jî bimîne Ditirsim nikaribim ragirim derdê vînê Lê ji dil her nayê der Xwe berdaye nav xwînê Lê ji dil her nayê der Xwe berdaye nav xwînê Dest danî ser birînê Çavê xwe xist çavê min Nazikê xwîn şêrînê Diker li dora min Dest danî ser birînê Çavê xwe xist çavê min Gewezê nazelînê Dike ger li dora min Nizanî birîn ew e Dêşe ji ber dilê min Nizanî birîn ew e Dêşe ji ber dilê min Nizanî birîn ew e Dêşe ji ber dilê min. Hey gelek spas mamoste. Spas. Ji xwe stranê te ne hew jî klîban e. Tiştê li ber çav hema tu dibêje eyn wisa mero li ber çavê xwe tîne. Gelek spas ev jî ji gotinê te bûn awazê te. Ev kîja salê ev stran mamoste? Ev stran di 2000. Elfên di 2000 de. Baş e gelekî spas û deng xweş bo vê stranê. Maşallah stranê te tev jî giş xweş in, bi zanebûn te danîn û te awaz kirine. Mamoste ez dixwazim vê pirsê jî bikim berî ez komênta bixwînim. Piştî we stranek nû weşand, Belê. ji xwe tu demeke dûr demeke baş tu dûrî hunerê çûbû. Gelo têkiliya dan û stendina bi wer çawa bû? Gelo bi dilê xelkê bû ya na? Klîpa nû. Klîba te yî nû e. Belê. Belê got te Yani bes te nava stylê xwe giş sosyal guhertî medya yanî çawa ne wek derbas ew bû? stranên demê berê te te tişkî ne yanî got rengê te giş hatî guhertin ne wek demê berê demê cahiltî Yanî demê meqseda min jê mamoste di nava sosyal medya de çawa Belê. ew qeysî deng da Wallah nava sosyal medya de û baş xelk bû. jê razî bûn yanî. Razî bû e baş yanî Çawa bû kelîmetên têkiliyê û wa bi war çawa bû? Têkiliyê wa gelkî baş bû. Gelekî Gelkî bi me re baş. baş bû, gelkî bi me re wek tu bê bersivik tişt baş didan me yanî û ser vê Yanî stranê rengekî ke gotin nû, rengekî nû yê û bi staylekî nû yê, Te nû jen e. Te klîp Tiştekî çêkirine mamoste? Min klîp berî wêna min yek di çêkiribû a Yanî di duê de hebûne. bi hejmar çend klîp hene? Klîpê min sê hene. Sê klîbê te hene. Sê klîp hene. Sê klîp ji bêlî ev rûniştinê wekî. Tişkî te demê pêş de heyî projeyî projeyî te demê pir hene bes. Yanî te tişkî di be dayî ber çavê xwe te klîbek di. Ew a ew a destpêkê bi hêvî min ez wê bikim klîp. Klîp. Bikim klîp û yek dijî heye ew a çawa destê te ji min bû. Te ez hiştim bi tenê ji reh te şêrîn kiribû, te kêr xistiye pişta min. Gelekî xweş e. Gelekî xweş e bi hêviya serkeftinê. Spas. Înşallah tiştekî hesan tu ji xwe re klîbê xwe çêk û bi zanebûn wek ana te te çawa ew qesî danê awazek. Û bi rastî bi rastî di klîpê de Mamosta Tariq Mîrza pir alîkarî mir kir. Mamoste Nîdal Zeyno. Destê wa sax be. Teswîrê destê wa gelekî sax be. Gelek silavê me ji war hene. Silavê me jî di riya. Mamoste Fêsal Hesen gelek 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 alîkariyê wî ne ji niha de ji demek dûr de ji not û 70 dikarim ji te re bêjim gelek alîkar bû min re Mamoste Fêsal Hesen. Keda keda huner kerda keda Fêsal Hesen. Welîd Cemîl gelek wî bi min re kar kirî gelek. Ji xwe silavê min ji mamoste Fêsal Hesen re di riya êzgeha me, di riya Bûyer FM û bernameya me Hunervîn. Silavê min ji wî û Tariq Mîrza re destê wa sax be. Gelek silavê min Ser vê tewzîa stranê û klîb û stranê û Muzîkê destê wa sax be. Mamoste ez hinek komênta jî bixwînim ka ez ê binerim bê çi komêntê nû ji me re hatine destê wa sax be. Silavê min ji çi kesê ji xwe ana li me guhdarî û temaşe dike. Hunermend hunermendê me ê mêvanê me yê vê heftiyê hunermend Omer Alûcî bavê Ayaz. Xudanekî deng xweş û û awazek xweş di strana Cîhan Xelîl ca Dilovan gelek spas Wecîha Hesen Şivan Ebû Harûn strana Gava Yarê silav da. Ew jî strana ew jî Ew a nû yê a klîpê. A klîba te. Dil ji sînga em baz da. وجيهة حسن أبو سامية أطلب أغنية لسعد يوسف منك أو من ضيفك إذا بتريد شخوا ماموسته Omer Alî jî got ez yanî ez keda kesî naxwim ez stranê ne yê xwe tenê jî dibêjim ez ê ê fenanên geleka dibêjim ke helbest dibêje. Baş e. Wecîha Hesen bes helbest dibêje? Helbest ê helbestvankî be ez bi awaz dikim û dibêjim. Yanî stran hazir tu nabêjî? Bes ino stranê kesî bêjim na. Aha baş baş ji bo ku mero zanibe ew qeys. Rêz û silavên bi ji hemû hunermendan re teb'an hene yanî ji cihê rêz girtinê ne. Belê. Baş e. Îsa deng her hebî rewa Elî Qamişlo tehiyatî leke Îbo can gelek spas Hesên Zerî mamoste mesel xêr li cemî we cîha Hesen sewt raa gelek spas û hazirbûna we jî gelekî xweş e Şivan Ebû Harûn kîf yehfizu hel كل هالكلمات والله عندي ثلاث أصدقاء بخربط بأساميهم شخوا شivan şixwe êk Silavê me gelek silavê me jê re Şivan Bavê Harûn. Bavê Harûn şixwe êk xwediyê vî karî bi her kes karê xwe de şareza yanî. Nezam Ramadan تسلم هالصوت وهالأنامل صديقي العزيز. Em ê li vê dekê hinekî komênta bisekinînin. Hisên Rezî Bocan çawa ye delalo gelek spas lavê min jî ji te re. Em ê hinekî li vir komênta bisekinînin û em ê herin stranekê dî jî ji we guhdarî bikin. Kavê Kavê mamoste Omer Alûcî çi stran ji me re hazir kiriye? Tu bûya goz lê digeriya. Wa tu tu Elî bi hev zanin. Ew jî Silavê me jî jê re mamoste destê wî jî sax be bavê Tariq Mîrza bi min bavê re Zêrîn. ew amade bû di vê stranê de. Tu bûya goz lê digeriyam berî te dil mirî bû ya go bidî. Tu bûya goz lê digeriyam berî te dil mirî bû ya go bidî ma te lê min xwe nas kirim xwedî bû. Tu bûya goz lê digeriyam berî te dil mirî bû ya go bidît na te lê xwe nas kirim xwedî bû ya pêre jî yana min bişkêvî dest pê dikir ya pêre jî yana min bişkêvî dest pê dikir ya bû xatûn di dil de jê re dost û xwedî bû. Kesî min ji rê nebir ji awirên te pê ve Ji wê bejna li hev hatî ji wî kenê birê ve Kesî min ji rê nebir ji awirên te pê ve Ji wê bejna li hev hatî ji wî kenê birê ve Ew debûlê vê nazik tu dibê hingê bû gezo Ew debûlê vê nazik tu dibê hingê bû gezo Bê hişkirim ji xwe re her du dêmên wek sêva. Berê heyvê li min be ma çi bikim ji sitêra Ne bi nefş û xec û zîn ji dîtina wê dil têre Berê heyvê li min be îbo ma çi bikim ji sitêra Ne bi nefş û xec û zîn ji dîtina wê dil têre Xwedê miradên pê bike jê pê ve ez naxwazim Xwedê miradên pê bike jê pê ve ez naxwazim Bi pişt û jîna min e tenê dil mayê jê re. Bûya golê digeriyam berî te dil mirî bû Ya go bidît na te lê min xwe nas kir xwedî bû Bûya golê digeriyam berî te dil mirî bû Ya go bidît na te lê min xwe nas kir xwedî bû Ya pêre jiyana min piştgirî dest pê dikir Ya pêre jiyana min piştgirî dest pê dikir Ya bû xatûn di dil de pêre dost û xwedî bû. Ey destê te sax be mamoste. Ji xwe kêfxweşî kêfxweşî gelekî di cihê kontrolê û di stûdyo di gelekî çêbû. Em çawa li hev dinarin. Kêfxweşî gelekî çêbû. Gelek spas. Bi rastî mamoste min dixwest pirsekê bikim. Bes evînî tenê tu distrê? Na, çi rengî bixwaze distrê. Çi rengî wek yanî. Şoreşgerî. Şoreşgerî çi bixwaze. Ji her tiştî re tu distirê. Çi rengî tu bixwaze. Helbestê bixwaze ji te re. Ji her tiştî re tu distirê. Destê te sax be û hestê te sax be. Em ê herin hinek komêntê dijî bixwînin. Elî Polat, Mesel xêr we seadê wel word la yentiq welakinnehu Ez wê jî vekim. Welakinnehu yersil ibaratun we meşair tefuqul kelimat wel maani nehnu la nebi'ul word welakin welakin nehdîh lil ghalîn mesakum cenayin el word. Silavê min ji te Elî Polat û bavê Samya hûn gelekî van komentê xweş dişînin. Destê we sax be Firyal Şêx mafî sot ebes Em istema'a teredud dibêjin ji xwe deng li ser FM tune ye. Ew teknîkek hebû me ew jî çareser kir. Cîhan Xelîl saet xweş Allah yatîkum el afiye we yistem hesot. Bi tewfîq ya Reb Elî Qamişlo destê te sax be dest xweş carî li ezîz Elî Qamişlo Elî. Silav û rêzê me jî re. Cîhan Xelîl. Gelek silav. Elî Qamişlo Minewerî Bocan gelek spas Hisên Rezî Grûp Dilocan Grûp Cemîl. Ji xwe silavê min ji çi kesê çi grûbêk me weşana xwe bi war ve parve kir silavê min ji çi kesê endamê wan grûba Hesên Rezî bidine helawê bicibinê. Ji xwe ana mê. Ez û mamoste Omer Alûcî em ê stranekê bi hev re Helawê bêjin. bicibinê. Helawê bicibinê em ê bêjin. Ew helawê bicibinê. Eyn li hev hat. Ebû Elî Xewaca minewirîn Allah yehfuzkum Diyar Yûsif ehle şebab minewirîn Hisên Rezî Wecîha Hesen Ayşa Mûsa îş amil bi ismî ya gelek spas. Dele baş gelek spas. Em ê li vir hinekî komênta bisekinînin. Mamoste gerek ana ez te stranekê hevbeş bi hev re bêjin. Ji xwe me strana Strana mêrkuja min. Mêrkuja min. Ew ji gotinê mamoste Îmad Hemdî ne. Îmad Hemdî. Belê. Ji xwe ew kasêta te giş Evaya di mêrkuja min bû. not û hefta de bû. Not û hefta ji xwe Mêrkuja min te bû. got, te Gelek bû. te got ew kasêta min giş mêrkuja min bû. He, mêrkuja min. He, Sedema yê çi bû? Qatîletî. Sedema yê çi bû ew kasêta han? Ew kasêta bi navê mêrkuja min sedema yê çi bû? Mêrkuja min giş êş û êşa eşqa evînê tê de bû. Fermo em herin em wê stranê bêjin ez te mamoste. Fermo. Xwezî te zanî babi min dosta min Berhev didin ez û mirin dosta min Xwezî te zanî babi min dosta min Berhev didin ez û mirin dosta min Dest pê kayê şa te ve dosta min Cana firan dihin dihin dosta min Cana şa te ve dosta min Cana giran dihin dihin dosta min Cana giran dihin dihin dosta min Erê yarê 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 yara min Bes e te ez helandim mêrkuja min Erê yarê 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 yara min Bes e te ez helandim mêrkuja min Dilê min de zor agire dosta min Kesek ji min nebawer e dosta min Dilê min de zor agire dosta min Kesek ji min nebawer e dosta min Hestiyê min hatin. xuya dosta min. Ya dilê min bu eşkere dosta min. Hestiyê min hatin xuya dosta min. Ya dilê min bu eşkere dosta min. Ya dilê min bu eşkere dosta min. Erê yarê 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 yara min. Bes e te ez helandim mêr kuja min. Erê yarê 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 yara min. Bes e te ez helandim mêr kuja min. Birî kurek tu dest nedê dosta min. Te ez kuştim bi merqedê dosta min. Birî kurek tu dest nedê dosta min. Te ez kuştim bi merqedê dosta min. Ka biç rengî tê bide dosta min. Bersiva xwe li ber Xwedê dosta min. Ka biç rengî tê bide dosta min. Bersiva xwe li ber Xwedê dosta min. Bersiva xwe li ber Xwedê dosta min. Erê yarê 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 yara min. Bes e te ez helandim mêr kuja min. Erê yarê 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 yara min. Bes e te ez helandim mêr kuja min. Dil herifî bûyî komir dosta min. Hişê minî hebû te bir dosta min. Dil herifî bûyî komir dosta min. Hişê minî hebû te bir dosta min. Tebata min bişeftine dosta min. Tê serê min hezar fikir dosta min. Tebata min bişeftine dosta min. Tê serê min hezar fikir dosta min. Tê serê min hezar fikir dosta min. Erê yarê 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 yara min. Bes e te ez helandim mêr kuja min. Erê yarê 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 yara min. Bes e te ez helandim mêr kuja min. Ah erê yarê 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 yara min. Bes e te ez helandim mêr kuja min. Erê yarê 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 yara min. Bes e te ez helandim mêr kuja min. Spas, spas dikim mamoste. Dengê tenî xweş Gelek spas. Hestê tenî zêrîn. Ji xwe min bi hestê xwe got, te jî bi hestê xwe got, bo helawê bicibnê. Gelekî xweş. Spas bo vê derfeta hanê te da me jî mamoste. Ez herim hinek komêntê di jî bixwînim. Cihê dilxweşiyê Îbo Delal. Ez jî gelekî kêfxweş im ji xwe hunermendekî wek Spas. Mamoste Omar Alucî min bi derstira ez gelekî kêfxweş bûm û spas bo vê derfetê. Faiz Hecî Kefir silavê min ji te re. Faris Faris Kamil dest xweş mamoste her bijî gelek spas we jî ya Hesen Maya Cercîs mesel xêr serçava mesel xêr Elkî Kemal Deysem Nebî lew mumkin اغنية قومية بمناسبة عيد العلم الكردي يوم العلم الكردي. Ji xwe derfetana hebe mamoste tiştek hazir kiribî jî em ê bêjin. Hozan Fethî Osman mesel xêr Elî Qamişlo Aîşe Deysem mêrkuja min erê welleh Deysem nebî maya Cercîs ji xwe em ê li vê dekê Nêrvan Bekir Şî Exanî Efrîn ji xwe tişkî ser Efrînê hebe jî wê mamoste bêje. Ser çi? Bi mer hazir e stranê em bixwazin jî ge mamoste girtibin jî wê bêjin. Cîhan Xelîl Exniyet Ez Kurdistan im bûka cîhan im înşaellah cîhan gi derfet hebe em ê wê jî bêjin. Deysem Nebî, Ehla Îbo can gelek spas Wecîya Hesen silavê min ji we re jî ka em herin stranekê dijî mamoste ka vê tê çi stranê ji me re bêje ew jî hema Çi wek bixwazim bê bêjin ha wek qewmî çi bim ya mişkile cem tine. Tiştekî qewmî te Hene hene. Eh dikare bi ji me re bêje hema bi amûreya xwe tembûrê bi amûreya xwe tenê. Îqayî ma. Çi îqa mamoste? Lef. Ji ber ez Kurd im û Kurdistanê Ji ber ez Kurd im û Kurdistanê Welatê min e kesk û sor û zer Ew ala rengîn kesk û sor û zer Ew ala rengîn nîşana min e nîşana min e. Baharek xweş e, azadiyê geş e. Baharek xweş e, ax azadiyê geş e. Welatê min e, Kurd tev biran e, tev gombelan e. Kurd tev biran e, ax tev gombelan e. Ew hêza min e, xwîn qet nabe av, çiqa rabin tav. Xwîn qet nabe av, çiqa rabin tav. Dê û bavê min e. Ez biparêzim xwînê birêjim Ez biparêzim xwînê birêjim Ji mafê min e ji ber ez Kurd im û Kurdistanê Welatê min e kesk û sor û zer Ew ala rengîn nîşana min e nîşana min e. Gelek spas ji bo vê strana şoreşgerî. Ji xwe ev stran jî bi boneya roja Aleya Kurdistanê li hemî her çar perçeyên Kurdistanê û li çi kesê Çi Kurdê li hemû deverê ana dimîne û cih digire. Ji gotin û awazê me. Ji gotin û awazê te ne. Gelek spas mamoste ji bo van gotinê xwe. Ji xwe dema me jî hindik mayî mamoste ez ê xatirê xwe ji guhdar û bîneran bixwazim û ez vedigerim cem te gotina te yê dawî. Ez ê xatir bixwazim û vedigerim cem te gotina te yê dawî û çend stranên dawî tê ji me re. Belê. Bernameya me bi dawî bike. Guhdar û bînerên delal Husam gihiştin dawiya vê xeleka xwe hetanî hefteyekî din mêvanekî nû bimînin di xêr û xweşiyê de ana hûn û hunermend Omer Alûcî li gel hev û stranin gotina dawî û gurzek ji strana em ê bernameya xwe bi dawî bikin. Silav û rêz ji bo we û ji bo hemî temaşevana û kesê li me guhdar kir û gelek silav ji bo we û programa wenî pîroz cê dilxweşiyê îro mêvanê we bûm di riya programa we re me me têkilî bi dost û hevalê xwe kirin bi nasê xwe kirin kesê dûr çi nêzîk silavê me ji hemî ar herin û bimînin di xêr û xweşiyê de. Fermo gurzek ji stranan Ji me re pêşkêş bik. Em Tinayê ez ê bêm. Dinayê ez ê bim bes bibêje dikanî Ma ev bûye çend sal di dil de min hilanî Dinayê ez ê bim bes bibêje dikanî Ma ev bûye çend sal di dil de min hilanî Hew karim veşêrim vê eşq û evînê Di agir de sincirim îbo ma tu nizanî Di agir de sincirim îmad ma tu nizanî. Çiqasî tu dûr be ez ê xwe bigihînim te Li ser baskê teyra bizê bifirim bê me cem te. Çiqasî tu dûr be ez ê xwe bigihînim te Li ser baskê teyra bezê bifirim bê me cem te Tevî jî te bernadim bê te ez xwe naxwazim Ma jiyan jî bo çi ye ger dûr bim ji çavê te. Ma jiyan jî bo çi ye ger dûr bim ji çavê te ve. Dez û ji min re bêje keçê bêdeng nemîne Vî agirê li min gûr di dil de zû bimrîne Dez û ji min re bêje keçê wilo bêdeng nemîne Vî agirê li min gûr di dil de zû vemrîne Tu bi qedrê Xudan ke keçê derî li ber min negre Êşa min giran e tenê tu dikewîne Êşa min giran e tenê tu dikewîne Tu nayê Ez ê bim bes bibêje dikanî Ma ev bûye çend sal di dil de min hilanî Tu nayê ez ê bim bes bibêje dikanî Ma ev bûye çend sal di dil de min hilanî. Hew karim veşirim bê eşq û evînê Di agir de sincirim keçê ma tu nizanî Di agir de sincirim ah law ma tu nizanî Di agir de sincirim law ma tu nizanî.